Belê temaşevanê hêja li ser rewşa meydanî ez ê berê xwe bidim Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dara Ebdo dembaş Serêkaniyê rewş çawa ye, kî niha li Serêkanî dimîne? Belê. Nisbetî Serêkaniyê anha çekdarê gopser Tirkiyê tenê ewana tê dimane û dikarim bêjim wek qesedê dest pê kiriye xwe dikişîne ji Serêkaniyê. Eva ya heye. Nisbetî ê derdorî derdorî Serêkaniyê Menacîr Aliya ewana bûne nuqtê rejîma Sûriyê tê de hene. Ez dikarim tiştî kî dijî zêde bikim tekez bikim. Ji vê sibê de saet nehê sibeha de wek hêzê evê Emrîkî wek rengê kişandinê hebûn li ser riya Duwelî Ji Til Temirê berî didan Qamişlê yanî hêjmarek pir ji hêzên hêzên Emrîkî bûn û her wiha firokek jî li ser wan difiriya wekî ku hîmayeta wê wê dikir ku derbas be. Yanî tişta me fêm kir yanî wekî ji ji Menbicê dihat li dor saet nehê sibeha gihabû Til Temirê her wiha riya ser riya Duwelî berê xwe dida Qamişlê. Baş e Dara yanî artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar bi fermî derbasî nava bajarê Serêkaniyê bûne? Belê. Bi fermî ana di bajarê Serêkaniyê ne û her cî zeft kirine û em dizanin wek îro jî lê em bêjin heyva sor heyva sor ya duwelî Îro bi nêzî 20 otomobîla jî derbasî serê kaniyê bû ku karibe heger birîndar li wir hebin ya kesê ku di bin xaniyan dimabe ya di hewl dan ewan jî derbas bûn dor yanî ez dikarim bêjim dor saet dehê sibeha dehê sibeha 11 gihane serê kaniyê û dor saet du ew otomobîlana dîsa vegeriyane Hesekê. Yanî dema ku grûpên çekdar derbasî serê kaniyê bûne, tu şer û pevçûn navbera artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ji aliyekî û Qesedê ve rû nedan. Yanî anha ez tişta gi ana halî hazir ev yanî ji ev heye 24 saet dengê teqîna nayê. Yanî rawestandinek heye Rawestandinak şer heye ev 24 saet. Berî wê yek heba hebû bes anha ez nikarim yanî ez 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 dibêjim şer heye tişta ku digihê me ev 24 saet deng tune şer hatiye rawestandin. Mecal mecalê didin ku heyva sor heyva sor ya duwelî derbas be heger birîndar hebin wan derxin ji serê kaniyê. Baş e li gor agahiyên we dara birîndar Hîn di nava Serêkaniyê de mane yan hemû hatin rêzgarkirin û derxistin? Yanî ne tenê birîndar, yanî ne tenê birîndar, yanî kes nehene nexweş in, kes nehen bûn ji wexta şer nikarîbûn derkevin, dirin wan derdixin. Yanî bajarê Serêkaniyê îro ro bûye bajarekî yanî tiştek ti jiyan tê de nemaye. Ji bo wilo yanî ev heyva sor çûn yanî heta êk ne birîndar be jî wê wî je derxin heta ku karibe dîsa bajarê Serêkaniyê ji nav re jiyana xwe bibîne. Her wiha ez karim. Belê. Dara derbarê binpêkirinan li gor agahiyên we ew grûpên ku derbasî Serêkaniyê bûne dest bi binpêkirinên xwe kirine wekû diziyê û desteserkirina malan? Belê. Yanî li ser dîwara li ser dîwara nivîsînî ser dikana nivîsandinê evaya pe'ra Ehrar Şerqiyê ye, evaya pe'ra Hêza Sultan Murad e. Yanî tişta ji xelkê ji me re dibêjin ê ku ji wir hatine, yanî ê ku ji wir hatin bi çavê xwe dîtin ku ketin dikanê xelkê û vala kirin. Ketin malê xelkê û vala kirin û îro jî ez dikarim tişkî din jî lê zêde bikim. Yanî yekî muhamî Mihemed Paşo ji mala Paşê yî ew jî zeviyê wî li xerbî Serêkaniyê heye wan çekdara yanî dest danîne ser mal û milkê wî. Baş. Rewşa birîndaran çawa ye Dara? Li nexweşxaneyên Hesekê rewşa birîndaran çawa ye? Yanî tişta ku tişta ku em ilmê me digihê de ji ji nexweşxana Hesekê yanî yanî tişta ku karibin bikin ji bo van birîndara dikin yana ku yanî birîndarê ku gelkî gelekî zor be wekî ew zarokê ku laşê wî hate şewatandin ew yanî vediguhêzin bajarê Hewlêrê ku karibe bêhtirîn wek rewşa wî aram bibe textoriya wî û dermankirina wî. Baş e Dara, yanî gelek malbat wek em zanin sivîl di Serêkaniyê de nemane. Çi ereb bin çi kurd bin. Piştî ku artêşa Tirkiyê yan jî grûpên çekdar derbasî Serêkaniyê bûn, ew hewl didin, muhawele dikin ku vegerin bajarê xwe. Yanî zanê mesela ev 120 saet yanî ew jî alem wek bende ne ka piştî 120 saetê go derbas bin yanî wekî yanî li gor em bihêjmirin maniya wê sêşemê sêşemê wê biqede. Evaya ev ev tenê besê go go bende bin heta bê çi encamê wê hene gelo wê şer çê bibe ya şer çê nabe. Ya din ev grûpê derbas bûne ev grûpê derbas bûne metirsîn ji wan heye ji him ji ereba jî û him ji kurda re. Yanî gundê derdorî Serêkaniyê derdorî Serêkaniyê gi ereb bin gi kurd bin wan bar kiriye ji wir û penaber bûne lê ew jî nizanin ka bê rewş çi ye ka bê yanî metirsîna wan jî heye bendene heta go go binerin wê çawa karibin vegerin venegerin wê şer dest pê bike yan dest pê nake. Ez dikarim bêjim wekî bajarê ê bajarokê Zirganê ye ew jî yanî ew jî di hêjmarek pir ji wan gunda jî ji wan gunda jî wan jî bar kiriye ji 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 bajar ji gundê xwe jî ji wî bajarokî jî. Yanî metirsîn heye ku êrîşek ji van çekdara bê ser wan ji ber nêzîkî serê kaniyê ye. Bêguman metirsiya wan ji binpêkirinan jî heye Dara. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê li gel me bû. Ji Hesekê ez ê berê xwe bidim Dêrikê li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî. Ehmed eger tu dengê min dikî rewşa Dêrikê bi giştî çawa ye? Baş e. Hevkarê min dibêjin Ehmed Sofî ne amade ye. Sebrî Fexrî ji Qamişlo amade ye. Sebrî dema te baş be ew jî nûçegihanê me ji Qamişlo ye. Rewşa Qamişlo û derdora wê çawa ye Sebrî? Rewşa Qamişlo îro çend ro aramî heye piştî ku ew rêkeftin çêbû di neqeba Tirkiye û Amerîka de. Lê tevlî vî awayî jî hê jî metirsiyek pir mezin di nava welatiyan de heye. Ew nizanin ber bi ku ve diçe ev rêkeftin. Wê piştî du roj dî rêkeftin bi dawî were, ev ev muhlet wê bi dawî bê. Ji bo vî awayî jî welatî bi tevahî di metirsiyekê de dijîn, ev çend ro ew nizanin piştî qedandina vê rêkeftinê wê çi ça bûyer çê bibin, wê şer carek dî dest pê bike, wê li serê kaniyê çi biqewime, wê li van deverê dî bajarên dî wekû Qamişlo û bajarên dî yên kurdî. Wê çi çêbibe? Ev metirsî di nava welatiyan de pir heye û cihê me dil nerihetiyê ye. Ew nizanin berê deverê bi ku ve diçe. Tevlî vî awayê jî hinekî tevger li bajarê Qamişlo heye çûn û hatin ji xelk ji bo pêwîstiyên xwe neçar in ku derkevin herin werin karê xwe. Dibistan hê jî bi awayekî berfireh hê jî dest bi çûn û hatinê nekirine û xwendin dikaribe ji rawestiya yên deverê. Lê hinekî dikandar bazar vedibe bêtirî xwe danê sibeha xelk pêwistiyên xwe tabîn dikin. Metirsî heye ew dever bi ku ve diçe welatî pir bi tirs in ji va her her du rojên ku li pêşiya vê rêkeftinê Yanî şer û pevçûn li eniya Qamişlo bi carekê hatiye rawestandin. Sabrî. Şer û pevçûn çend roj in hatiye rawestandin. Ti qîn tiştek ti bûyer li pêş nebûne. Lê tevlî vê awayê. Jî metirsiyek pir mezin heye di nava welatiyan de ku careke dî şer çêbibe piştî ku ev rêkeftin bi dawî were ev muhleta 120 demjimêran çavê xelkê teva li vê rêkeftinê ye ku piştî vê roja sêşemê bi dawî were wê çi bibe ev hinekî dikaribe jî xelk tev di vê metirsiyê dijîn di vê demê de. Baş e Sabrî rewşa birîndaran çawa ye? Doh yanî nûçeyên lezgîn hatibûn belavkirin, Nexweşxaneya Ferman ya Qamişlo banga xwînê dikir. Em dixwazin tu ji me re amaje bikî ka rewşa birîndaran çawa ye, tenduristiya wan çawa ye? Yên ku ji serê kaniyê hatine rizgarkirin. Ew birîndarê ku doh hatin rizgarkirin ber bi Nexweşxaneya Ferman ve li bajarê Qamişlo hatin veguhestin û li wê derê tên dermankirin li gorî ku tê gotin. Gelek nûçe do belav bûn ku banga xwînê hatiye xwestin ji nexweşxaneya Ferman. Di dûv re jî karmendekî ku li nexweşxaneyê kar dike da diyarkirin ku heta vê gavê xwîn li wê derê heye û ew metirsiya mezin nîne lê tevlî vî awayê jî gelek welatiyan amadebûna xwe dane diyarkirin ku herin û xwînê bidin ji wa birîndarê ku li nexweşxaneyê jî. Baş e. Sabrî rewşa mirovî, rewşa derbederan çawa ye? Kesên ku derbeder bûne hewl didin, hizir dikin ku careke din vegerin serê kaniyê û û dirbêsiyê û gundewarên wê. Taybet ku serê kaniyê bi temamî bi fermî kete bin destê grûpên çekdar û artêşa Tirkiyeyê de. Heta vê gavê ew kesên ku derbider bûne û hatine ber bi Qamişlo ve ji Serêkaniyê û Dirbêsiyê, ew li vê derê li cem mirovên xwe, li cem kes û karên xwe dijîn. Lê ew mesela vegera wan a ji bo malên wa, ji bo bajarên wa hê jî ne diyar e û metirsiyek pir mezin heye. Ew nizanin ku ev Piştî ku Serêkaniyê bi tevayî ketî destê van grûpa de hê jî metirsî heye ew zû bi zû kes venagere wê derê ew nizanin bê rewş çawa be wê çi çi encamê vê guhertinê be wê ev zû bi zû kes bawer nakin ku vegerin wê derê. Vekişana hêzên Amerîkî çi bandor li ser xelkê kir? Ew jî bandorek neerê. Karwanên wan yanî bingehên xwe yên leşkerî, navbendên xwe yên leşkerî vala kirin. Belê ev jî hinkî metirsiyek bêtir xiste nava welatiyan de ku ew dibêjin ku em Amerîkiya dev ji vê deverê berdayê em Welatî ditirsin ku ew nema zanin wê kî wê piştevaniya wa bike, wê çi hêz wê alîgirê vî miletî be, ew dibêjin em ber bi kûy de ve diçin. Bi rastî metirsîk pir mezin ji heme aliyan de di dilê welatiyan de heye ji ber nediyarkirina pêşeroja deverên kurdî. Gelek spas nûçegihanê me Sabrî Fexrî ji Qamişlo tu li gel me bûy. Ez dixwazim amaje bi wê yekê bikim ku nûçegihanê me ji Hesekê, Dara Ebdo amaje bi wê yekê kir ku bajarê Serêkanê bi temamî ketiye bin destê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar de, ew yek piştî ku hêzên Qesedê ji wî bajarî vekişiyan û berê xwe dane cihên din. Derbarê sivîlan li gorî Dara dibêje ku sivîl hatine rêzgarkirin lê hîn jî nehatiye tekezkirin ku eger sivîl di yan jî birîndar li serê kaniyê mabin yan na. Derbarê kesên malbatên ku derbeder bûne hizir dikin careke din vegerin ji ber metirsiya grûpên çekdar bi rastî kes heta niha hizir nake ku vegere bi taybet li Girê Spî wekû niha di raporta me de jî hatiye gelek binpêkirin û gelek mal li Girê li Girê Spî desteser kiribûn ji aliyê grûpên çekdar çi Şamiyê yan çi Emşat bin. Her wiha li ser bajarê Qamişlo li gor nûçegihanê me gotiye ku rewş ev e çend roj in aram e, liv û tevger ya bazaran asayî ye, dukan bi şêweyekî berçav têne vekirin, derbeder li cem kesûkarên xwe ne, lê biryara vekişana hêzên Amerîkî bandorek erênî yan jî neyînî li ser xelkê Qamişlo kiriye.